Eve meha Ramazanê dest pê kir û pêtiviyên xelkî jî di vê mehê de zêdetir dibin. Buhayên bazarê jî eger girantir lêneyên erzantir nabe. Xelek jî dibêjin eger hikûmetê bibe dikare kêvrîşkê bi erebanê bigire. Heya niha eva medîtî jî bi tenê mezextina hebrê li ser kaxezê ye û nezêdetir. Dukandarek jî tiştê îsal bi erzantir dizane li hember sala par. Esar jî münasib in. Yani esar çi ne çûye ser? Yani hemî nefsî esarana. Bilakis tiştî erzan bû şerbet. Yani gilas metfirit 1000 dinara. Nûke 6-7 gilas tê de 1400. Dolek û zarf 1000. Nexizin herî gib keyfa xwe yê tiştî erzan neke dê sizadeyn nû zadê çilê dikeyn. Ne kartet mobayna erzan kirine. Ne fiqi erzan kirine. Ne tiştet xarını ve xarını erzan kirine. Ne kirit alemi erzan kirine de alem şeydin tiştet xo erzan ketin. Tiko qasobi yani tiştetke az cihama ko gela ko kuvat bu u tiş gela berev giron yeçu. U hatun dem gela dikono jimu pisiyol eke mugde xol avi ki avul dast piko ramazone avi tiştu de kiri nobi tişti giron ken. Hava ki xubu minitin ha ik saala dihi peru batro per hava ki xubu. Avi ki yani bu ve saati ha usu giron ken. Rêveberiya Çavdêriya Bazirganî jî sêlijneyên buhayên bazarê xistîne di karî de û yek bê şevê û du jî bi rojê Çavdêriya buhayên bazarê dike. Sêlijne karê wana yê serekî bes ew e dîvçûna buhayan e nava bazarê parêzgeha Duhokê. Bû yekê de ku xelkek meha Ramezan û pîroz û bi taybetî jî va qeyrana Herêma Kurdistan tê radbûrîtin bi delîve nebînî Duhokê lo pelê xwe giram kiteve. Li vê rêya her sêlijinê di karê wan bi tu her dukandareke ji her firoşvareke gelo pelê xwe giram bikit. Pêş wextiş meha Ramezanê ew dêt sizadan û dêt. Etmeha Ramazanê de bawayekî berçav xelek qesda bazarê dikin û kelûpelên cuda cudayên xarin û vexarinê ji bo demê fitarê û paşîvê amade dikin. Lêweke ew dibêjin bazar her yê giran e û dixwazin ed vê mehê da. Bi çavê dilovaniyê çavên xwe li hejaran vekin. Çavdêriya Bazirganî jî dibêje her kesê bahayê kelûpelan giran bike û ê bê sizadan. Abdusamed Rêkanî, NRT, Duhok.